Pêwîst bû ku em dengê hemû jinên Sûrî em dengê wana bikin yek. Weke çawa ku em bûn pêşengê şoreşa jin jiyana azadiyê, em weke jinê Kongra Star û Komuna Jinên Zenûbiya em bûn pêşeng ku em van jina giştî kom bikin ku em çawa dengê xwe em bikin yek. Em nerînê jinên Elewî, jinên Dirzî, hemû jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hemû pêkhateyê xwe ku em bikin yek ku em çawa nerîneke ji bo Sûriya pêşerojê em çawa em nerîna xwe bi hev re deynin ku em çawa weke jin em dijî êrîşê ku ser me tê kirin. A din jî ku em çawa weke jin parastina xwe a cewherî em pêk bînin bi rengekî rast wek me dît çawa jinên li ber avê jinên li Swêda çawa serê wan dihat em li ber van tişta bê sekinandin û jin bi xwe vî tiştî bike bi pêşengê vê tiştî. Ji xwe hîna jî konferans dewam bike heta nêzî saet pêncan îroj wê bi encamnameyekê wê daxuyaniyekê li vê dere were xwendin ku tê de em bibêjin tevahî jin di vê derê de peyamê xwe bidin û nêrînê xwe bidin ji bo avakirina Sûriyeke pirrengî ku tê de parastina mafê tevahî jinan were kirin bi taybet em bibêjin ku destûrek were nivîsandin ku tê de mafê jinê were parastin.